Zaroyên Şingalê yên ku deyk û babên xwe ji dest dayîn, li mala civîn li Komalgeha Şarya dihêne vehewandin. Li vê malê hem demê xwe diborînin û hem fêrî yarî û werziş û huner û xwendinê dibin. Ev mala civîne îro iftîtahiya wê ye gelekî xweş e. Lehka rayê me dikin, derzê rayê me dikin, huner rayê me dikin. Rewşa min geleke baş e. Hevalên min heyne yoga dine ber me, riyade, tiştê xwendinê dine ber me, herfê di îngilîzî binê me got çi dine ber me. Ev çi herf e gelî zaroka? C. C. Ev çi herf e? C. Mamostayên wan şarezayên biwarên cuda ne. Her êk li gorî bisporiya xwe serederiyê di gel de dike. Ev çi herf e gelî zaroka? Hewl didin bibine şîngir bi wê soza xêzanê ku wan ji dest day. Bîdaya wê gelek zehmet bû teamula wan re. Lê ne bê dak bûn, bê bab bûn. Enf li wan hatibû kirin. Gelek tiştekî bi zehmet bû bi rastî. Me bahor nedikir em wisa karibin yanî ji vî alî bîne aliyê baştir yanî pêş de bibin van zaroka. Niha ew feraq me tijî kiriye bi rastî. Ew zarokê tê te vê derê astê wan ê derûnî gelekî xirab e. Vêca me behsê tiştîmayî li vê rê teyn ew dîvçûna vî zarokî dikin û çavdêra wî zarokî diketin heta rewşa wî berev baştir çîtin. Di rêwresmekî de bi fermî mala civîn hate vekirin ku ji layê xêrxwazekê Kurdê Êzdî ve dihête piştevanî kirin. 30 zarok berdewam lê dimînin. 110 zarok jî li dev kes û karên xwe ne lê wanên derûnî û perwerdeyî li dev wan werdigirin. Me li ber em berdewamî bideyne vî projeyê û heta no çû demê diyar kirî nîne ku heta çî qonaxê kujan salê em dê vî projeyê bi dûmahê kînîn. Belku em dê xwe li vî projeyê keyne xudan ku her berdewam bit û xizmeta zaroka bikeyn. Li sinûrê parêzgeha Dihokê çwar malên bi xudankirina zarokên bêsemiyan hene. Yên taybet bi wan zaroka ve ku di hêrişa DAIŞ de bo ser Şingalê, deyk û babên xwe ji dest dayn. Li hêrişa DAIŞ de bo ser Şingalê 2764 zarok mane bê deyk û bab. Rewşa wan ya derûnî gelek têk çû. Vekirina malên bi xudankirina êtîm û sêwiyan dibîte egerek ku rewşa wan hêdî hêdî baştir bibît. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Şarya.